Xwedê zimanê dayikê şêrîn bû, zimanê dayikê bîra kirên weyla mala min bûyê. Ê weyla dakê kezebê, weyla dakê kezebê. Oy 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 gelê dak û xwîşka nize çilo êxsîr êxsîr kirê. Weyla mala min bûye nize çilo êxsîr êxsîr kirê. Destê wan şidandin, destê wan kelemçe kirin, hemû li hepс û zêndiya wir kirin, dîr û dewleta bela kirin, weyla mala min bûye kezebê dakê. Oy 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 dakê, heqê re Xwedê nederewam, çar mal dê zîtiya bû, nîvî ji wan jî li dîr û dewleta bela kirin, wa dakê kezebê, wa dakê kezebê, daka Ilyas li dinyayê nemînê kesa. Oy daka zerda dîje dilê min kewkirî şêrînê dilê daka xwe bûyo. Heqê navê Xwedê mîrê min rê nêve bo riko di gurê wêj te birî weyla dakê kezebê Behval û Oldaşê Zerdeştî banî te dikê dîjê serê xwe qusandê va were Zerdeşt ve were weyla mala min ê ê we kezebê dakê. Xwedakê kezebê şêrînê dilê daka xwe bûno Xwedê heval û oldaşî banî te dikê dijê Xwedê behlê min teyarê xofana tu girê wî zerdeş remî kirî Heval û oldaş banî te dikê dijê xwe berde ba zerdeş da serê wî serçoka xwe dayna Destê xwe li dêz bike, hê şêrînê daka xwe boyne û kezebê. Xwedê balê me heval û wildaşê wî banî te dikin bijê Xwedê ji nêve xênî heta ser şaxê qet û pariyê Zerdeştî li hemûyê bela kirî. Weyla mala min bûyê wa dakê kezebê. Xwedê ji xêra Xwedê re te got be Îsraîlo Cibraîlo mewlid bida wezê serê wî ser çoka xwe deynê. Ez ê şinir qet û bendarê şêrînê dilê daka xwe bûyno. Soz û qiryar li ba keçkê xelkê mavên weyla mala min bûyê geza. Oy dakê heta wez nemirê ma xêr nedine ser min daka zerdaşt ez ê bêjim jin li xwedana vegergavê we dakê kezebê weyla mala min ê. Miletê me Zerzeqal niha jî deqîqek rêzgirtin ji bo şehîdê vê fermanê. Şehîd rêberê tekoşîna min a saxin ti car namirin. Şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd Niha jî barî Leylê û barî Kilê û barî Zozan bila kerem kin bên mempa vêxin. Xwedê berxweşika bi Emînê û hemû şehîda bi Emînê bi ser saxiyê ji malbatê wan re dixwazin. Ma hêvî ji Xwedê miletê xwe heye ti car û ti cara vê rojê ji bîra nekin. Ev roj neyê winda kirin. Ev hestî neyêne ji bîra kirin. Ev hefta sala ber û sala 80 çê ev hestî bêxweyî ne, bê xêr û xêratên, bê gorr û kifnên. Em hêviyê ji tu hikûmeta nakin. Wele me vî êzidî destê xwe bikene êk, xêra Xwedê van hestîka ji bin erdê derînin, bibene zehmanekî, cîxik av pê vekin, xêr û xêrat bikin û em dîsa ser saxiyê ji malbatên me re xwazên. Xwedê û Rebbê Alemê cihê wan bike bihuşt û heqê wan bibe ji neheqa û bi xêrê Xwedê hatî. Niha jî ew serçavê Hey'a Eşaîrî ye, Îbrahîm Veroj bila kerem xwe peyva xwe bêje. Em îro hatine ser gorê komî û heft sala dîm em vê rojê tên ser van hestîkê li ber van rêya mayî û kesa xwe lê nake xweyî heka dîsa ne ji me vanê nê vê rê xistinê ve kesekî xwe lê nedikir xweyî yek nedihat. Û fermana 2014 dî me li ber çavê me em vê fermanê ji bîr nakin ya em heyf û tola van van dak û xûşka hilînin. Hî dak û xûşkê me hemil destê DAIŞ de mana. Hî kirîn û firotina li sera hî hestiyê me li ber rê û dirbana kesa xwe lê nake xweyî û heta em sax in em ê li pê soza van şehîda bin û van kuştiyê van çola bin û em ê li ber xwe din û dibêjin îmza nêva Hewlêr û Bexdayê wan dîsa em ê pêgînin û bere pêşmerga vegerin em vê kê qebûl nakin ciyê dijmin li Şingalê de nema. Heta em sax in lingê wan bi Şingalê nakevê û em qebûl nakin û bera heta dinê ji xwe re bêjin em ê jinê bi jinê Şingalê mabin kesek qebûl nake ew ew bêne derbasî Şingalê bibin. Heta me zarokê serjêkirî tê bîra xortê ê ê serjêkirî me têne bîra ciyê wan Şingalê de nema. Ev hezara zarokê me ji têne û birça li ber li ber li ber dakê xwe de temam bû. Zarokê daka digot min birçîne li pêşiya çavê wan dixeniqandin wê birçîbûnê ve li ba dakê wan. Ev nayê ji bîr kirin. Em banî dewleta dikin, banî navnetewî dikin, banî hiqûqil însan, emil mintehîda Berpirsyarê vê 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 fermanê bê edam kirin û û û Saddam Husên pîstir pê bê. Lazim e mehkema duwelî jê re çê bibê. Em banî îçe dinyayê himî dikin. Ev ferman neyê ji bîr kirin û û û û mehkema duwelî ji berpirsyarê vê fermanê re çê bibê. Em dixwazin çend Êzidî himir rabin ser xwe û besa ji Kurdistanê û çawa karin nanê wir bixwin, ava wir vexwin, vê bêxîretiyê qebûl bikin, hesîkê wan li çolan mayî, li wê derê aqilê wan şûştine û li wê derê rûnihin û vê bêxîretiyê qebûl bikin û xwe li wê derê pal bidin. Bere rabin bi Şingalê ve, bi van dak û xûşka ve, van hestiyê çola ve. Besa heta kengî em ê dest deynin ji vî dijminî re û mê koletiya vî dijminî qebûl bikin û mê bindestiyê qebûl kin û besa heta kengî. Dinya û alem hime bi Şingalê ve radibê, hime bi van hesîkê çola ve radibê em ranebin. Besa heta kengî banga min ji wan re hime rabin ser xwe û li Şingala xwe vegerin. Li şehîdê xwe bibin xweyî. Kesek ji me re nake ke me ji xwe re nekir. Kî ji me re kê? Heta heta dinê em rûniştî bin kesek li me nabê xweyî û yek ji me re nake em ji xwe re nekin. Em vê kê dibêjin û serketinê ji we re û îşela serketina a Êzidiyê ye û û Şingal bi xweyî bûye, Şingal bi hêz bûye, Şingal bi qewet bûye. Em ne em ne mêtacî ti kesî ne ji me re bikin em ê ji xwe re kin. Ah serketin ji we re.